Mehmet Eşin, Doğru Haber. Hamas tevger û hereketa rêberên şehîdan e. İsmail Haniye rêberê berxwedana İslamiya Filistînê di encama suîqesta rejîma Siyonîst de şehîd bû. Rahma Xwedê lê be û bi pêxemberan, sidiqan û şehîdan re wî heşir bike. Herkes dizane ku li hemberbûna îşxal û Siyonîzmê li Filistînê bedêlek dixwaze. Bûyîna ji Xezeyê jî buhayekê dixwaze. Cîgirtina di nava ref û sefên berxwedanê de bi taybetî jî di serê vê berxwedanê de ne tenê kefenê xwe di heman demê de kefenê hemû ferd û malbatan jî amade û hazir dike. Elhamdülillah, nefer û rêberên berxwedanê qehremanên bi vê hişmendî û şuûrê de ne. Gotin û emelên ku bi salan girtine û der û dor û şert û mercên ku tê de dijîn ji bo vêyekê amade kirine. Berxwedana İslamiya Filistînê ne tenê hereket û tevgera şehîdan e, her wiha hereketa rêberên şehîdan e jî. İzzeddîn el-Qessam, Salah Şehade, Yahya Ayyaş, Şeyh Ahmed Yasîn, Abdulaziz Rantisi, Mahmud Mebhuh, Salih Arûrî û İsmail Haniye. Ev karwana pîroz tucarî nesekiniye û naweste jî. Rêberên ku dijîn jî şexsiyetên ku suîqest li wan hatiye rastkirin û birîndarkirin, Xalîd Meş'al, Muhammed Daif û her wekî din. Rejîma Siyonîst herî baş dizane ku ev tevger û hereket bi şehîdbûna rêberên hereketê bidawî nabe. Elhamdülillah, piştî her şehîdekî dew û doz mezin û geş bû. Tirsa mirinê di nava însanan de bidawî kir, şuûr û hişmendiya dew û dozê derxist dereceya bilind. Ger ev şuûr nebe wê ev mücadele neyê domandin. Ev dew û doz bi xwîna şehîdan tê avdan û xwe xwedî dike. Şaxên wê zêde û xurt dike û fêkiyên wekî şehadetê dide. Di tarîx û dîrokê de Müslümanên ku cihadê kirine bi şehadetê re mil bi mil jiyane û heyata xwe domandinin. Dema ku em dewra Mekeyê ji siyerê nehesibînin, ji 10 sal dewra Medîneyê re her daîm ji bo cihadê îzin hatiye dayîn. Her daîm şehadet pêk hatiye. Kesên herê ezîz di vê rê de canê xwe feda kirin. Mus'ab bi Hezretî Hemze re di herba Uhudê de ji çaran yek ji Müslümanan di erteşa İslamê de şehîd ketin. Ji çar xelîfeyan sê li pê hev hatin şehîd kirin. Li cepheyên sînor de herba li dijî kafiran de her tim şehîd bûn. Hemû axên fetih kirî bi avdana xwîna şehîdan hatin girtin. Ji bo dew û dozeka ku di mekteba wê de şehadet hebe tu carî têkçûn û meğlûbbûn nabe. Mezinahî û muqeddesatiya dew û dozekê bi şehîdîn ku tê de yê eşkere dibe tê pîvandin. Mixabin durbûna me ji cihad û şehadetê em xistin nava rewşên xerab. Ev rewş em mehkûmê dinyayê û rihetiya lûksê kir. Tiral û tembel, bêhîs û hîsiyat û tirsonek kir. Mefhûma şehîd û şehadetê di qisse û kitaban de ma. Me şehadet êdî weka qezenca herî baş nedît, êdî em şehadetê tiştekî ku wenda kiriye dibînin. Ferqa herî mezin di navbera me û xelkê Xezeyê de ev e. Her çiqas xelkê Xezeyê dibin îşgal û abluqayê de bin jî mêjiyê wan azad e. Her çiqas li cîhanê îşgaleka bi raste rast tune jî hiş û zihnê wan dibin îşgalê de ye û nikarin bi azadî bifikirin. Xelkê cîhanê di vî warî de nikarin gelê Xezeyê fehm bikin. Çawa dibe? Bi jin û mêrên xwe, bi zarok û îxtiyarên xwe, bi xelkên awam, alim û rewşenbîrê xwe, xwedî şuûrek wisa dibin. İnsan hewlê didin ku vî ruhî fehm bike. Dema dibîne ku ev ruh li ser Qur'ana pîroz û çand û kultura şehadetê hatiye avakirin, matmayiya xwe ve naşêrin û dibin Müslüman. Xwedayê Teala xwîna pak a van şehîdan bike wesîleya şiyarbûn û yekîtiya ümmetê û azadiya Qudsa pîroz. Xweda me ji riya şehîdan ve neqetîne firsendê bide me ku em riya şehîdan bidomînin û em xwedî li dew û doza wan derbikevin, Xwedê şahid û şehîdbûnê bike nesîbê me.